Neteweyên Yekgirtî got ko Kongrê Sûçî ya ko îro li bajarê Sûçî dest pê kir, wê rêyên nû ji bo danûstandinên Cinêv derbarî dîtina çareseriyekê ji krîza Sûriyê re bibîne. Ferhan Heq cêgirê berdevkê Mîndarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî li Baregeha Rêkxistina Navdewletî li New York di kongirekê rojnamevanî de ragihand ku gelek riyên danûstandinan derbarî dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê hene, mîna Sûçî û Viyênna. Ferhan Heq serbar kir ku Kongreyê Sûçî hemû aliyên Sûriyê li xwe nagire, lê em daxwaz dikin ku hemû kongir û danûstandin alîkar bin ji bo danûstandinên Cênêfê ku di bin çavdêriya Neteweyên Yekgirtî de ye. Serbar kir ku Emîndarê Giştî yê Neteweyên Yekgirtî Antonio Guterres di wê baweriyê de ye ku Kongreyê Sûçî wê alîkar be ji bo proseya danûstandinên navdewletî derbarî dîtina çareseriyekê ji bo krîza Sûriyê. Doh şandên vexwendî ji bo beşdariyê di Kongreyê Sûçî de gihiştine seyrangeha Sûçî li Rûsyeyê.